Ezî. Navê min Wecîhe ye. Wecîhe Ehmed Temûm e. Ez Endîwerê mêrkê li Endîwerê me. Û elhemdulillah jiyana me xweş e. Xwedên tawa berê qehir hebî, rezîlî hebî û te'b hebî elhemdulillah niha te çavê min lê ne. Yanî niha xweş e. Lê bi Xwedê de ka em ê her ro herin ba taziyê şehîda û em ê herin vê şehîdlikê. Em çûn di hin evdî hatin. Ev ecnebî hatin. Me berdan wan û em gelek acî jî bûn û em gelek wasitahan jî û jiyana me bi Xwedê keça me em Pîrekê mezin in. Em dirabin ser xwe, em ê herin çîçokê xwe ve, em ê herin zarokê xwe ve, em ê va tiştî hal em dikin. Em ne ku yanî rûniştî ne jî, em ji xwe re xizmetê dikin. Em sîrkê çêdikin û em panîr çêdikin zarokê xwe re. Em sîrka me, em ê ewilî wextê sîr şîn didin, em ê sîrê xwe hûr kin heta kest. Wextê ew sîr kesidîn, Û em ê vêca spehî bişûn, panîrê xwe hûrkin sê çar roja bihêlin di kesa dawê de nav xwê de. Piştî me hiştin nav xwê de em ê vêca derxin spehî sîrê xwe jî bişûn û panîrê xwe jî kîs bikin heta û av jê wer bê her. Em ê vêca wê sîrê xwe û panîrê xwe tevlî hevdû bikin em ê bêxin bîdonê xwe de. Em bêxin bîdonê xwe de em ji xwe re hilîn. Em dihilin, em milûxiyê dihilinin, em va tiştê hala pîrekê îxtiyar in, em va şixula dikin. Erê wellahî. Jiyana me berê ne ti jiyan bû. Divê cema mo çi bikê? Paz hebû, paleyî hebû, ez ji keça xwe re bêjim em diçûan melûya, em diçûan vê dem çûn pira bafit belkî hewa dîtibê. Em diçûn wê dê me paz didoht û me tanî malê. Me nûka germ dikir, me nûka ew şîr dikelan û me nûka nê me yê bikira ma zarokê xwe re heke me yê bikeyan da ma ke ev bî heyata me. Xwedê ji vê pê ve hemû me sewal xwe kir. Çêlekê me hebîn, pezê me hebî, me xwe kir, em xwe zarok bîn, av nebî. Em diçûne kehniyê. Em diçûn kehniyê pê kera. Du birmîl me li kera dikirin û me lê dikir me tanîne malê. Ma ne vêca ew me yê vê xista birmîla be. De vêca helal be, heram be me diva xwar. Lê bi Xwedê xweş bû. Zanî çawa xweş bû? Ti qehra halê nebû. De ka vêca niha em ê meyzên vê alemê, em meyzên va xelkê mihacir bûyî, em ê meyzênên va em gelek diqeherin. Lê vêca ma hûn çi bikin? Hûn mecbûr in. Keça min xwarinê me yê kevnare xweş bû. Me kutik çêdikirin, me meyir çêdikir. Ez ji keça xwe re bijim me pel çêdikirin. Me bacanê reş hişk dikirin, me dikire tirşik. Ev tiştî hela hemû me çêdikirin. Yanî me me dixwarin. Xwedê mas me li kîs dikir me têxist berada de. Ji xwe berada ji welê gelek nebû lê hinek hebû. Me yê bê xista tê de. Û heta ba zistan me danî ba ber zarokê xwe pê şîr. Me da zarokê xwe dixwar. Niha de ma waye keça. Hema şixulê me de keytir wê çêbî. Wel wê sîrka xwe çêkê, panîrê xwe çêkê, panîrê helandî çêkê. Niha jî min hinek panîrê helandî çêkiriye. Min dih panîr kiriye, bi qetre mîzan biçûk e. Min helandiye min reş reş jî kirine. Min kiriye bîdona xwe de. Ho em mecbûrî em jî hatî dibin keça min. Ne ku ne ku alî jî hatine me lê em mecbûr in. Zarokê me hene. Em ji wan re dişkênin dewleta em niha kurê me jêr sî dikê têxim bîtonê me li piçûk in. Têxim tê de hinek bin ez têxim nav cilkê wan de û jê ji wan re dişkênim. Pel, pelê mêwa. Em têxin şorafkê de an em têxin va qinînê kolayê de. Em sibehî çê dikin derê wan asê dikin û şaqaqon dikin mîna heta zistanê em dixwin. Erê jî niha jî ew pel ew pel hene. Xwedê niha jî me meyir çêkiriye. Bes mast ha. Em nakelên mastê xwe zadê xwe dikelên. Ya berê zanişke dew. Me yê bêxista me danîba ser tifkê. Agir bikira û me yê tev bida tev bida teva destê me diqerimî heta ew ew dan dikelî. Piştî keliya kel pê behta me hêdî hêdî agirê xwe bikira bêhna xwe re heta ew Ew dî ji meyîr çêbûba. Lê niha nû. Niha nû. Em ê deyn ser xazê wê kelekê weriyê de aha ev e. Yanî ti teba ma carê me nan dibe. Hê jî tenûra me heye. Tenûra me heye. Dê tenûra me heye û me vê zistanê çend car nan lê behtiye. Kurê min neşir jî kir. Kurê min got jê qere eyb e. Got na wellahî wextê vê hezrê de. Wellahî deqe ne xel bizanim ku tu nanî çêdikê. Erê wellahî. Dê keça min ez xwe hej ya gunda dikim. Ya bele ji bin nî jî nû. Gelek xweş e. Çêtir e ji ya beleda. Ya beleda her demê heciz kirîne û di mal de ne û deriyê wa da daye ma kengî wele em dikarin. Em derdikevin ji derve, me ahva şînî me li pêşiya xênî ye belkî te dîtibî. Em ji xwe re xiyara çînên, em ji xwe re kulindoka çînên, hûn kûsa. Em ji xwe re va tiştê hele hemû çînin. Reşadê, pîvaza, hema tu bêjî çi? Ez nanê sêrê çêdikim zarokê xwe re. Ez sibeha diram nanê di ta çêdikim yê sêlê çêdikim ji wan re dixwim. Hewa heyata nû ya min e jî. Çame ez deynim ez pehn dikim, deynim ser cilkê û cilkê lê didim û heta sor dibe û eder têxim. Gelek xweş e xwedê. Her heftîkê du zarokê xwe çêdikim. Nanê firnê heye lê vîca ji war çêdikim. Xwedêya min e. Yek wî di hewî aliya ji par ve nixumandiye û çênake. Keça min tanûrê em dikirin. Ev tanûr niha ya bûka min ji min re çêkiriye. Çêkiriye tê û em têxin erdê de û eh tu dibînî çiqas behî ye. Û em çêdikin. Ev darê hinê camêrekî çandibûn xwar de. Ji seqlê. Vîca wextê ku tirka neşt em her wê dê sê sala ma. Piştî sê sala hişk bû. Hişk bû rabû vedan, hilkirin kirin dexil ew der û got heçî ji xwe re herê bînî. Vêca me jî ji xwe çû tirêlek anî em ji xwe re pê agir dikin. Pê tanûrê darên, pê tifkê pê têxin, pê nanê sêlê çêdikin. Erê welleh. Allah silametiya hewe û rihê hewe sax bê û Xwedê aha heyata me ev e. Û em heş heyata xwe dikin rastî heyata me xweş e erê welleh. Lê ya belede ma çi jiyane e belede çi xweşiya wê heye. Xweşiya wê di mal de ne. Erê welleh. Selametê bidê hewa înşellah û Xwedê Tealeyê banî hewa bisitrînê Rabbî û a ev mamo çi bêje keça.